Belê temaşevanên hêja hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya rewşenbîrî. Îro em dîsa li gel mêvanekî qedirbilind, hêja, zana, jîrek, zîrek û jêhatî li gel we nin. Kek mêvanê min îro kek Sadiq Seleh e. Berî ku em dest pê bikin û xêrhatina wî bikin, ez hûn dizanin ku ev meh mehek bi êş û elem û kêf û şahiyê xwe mehek tije ye ji bo Kurda. Niha jî seransera Kurdistanê û Ewropa Newroz tê pîrozkirin. Bi vê minisebetê ez Newroza mêvanê xwe û Newroza hemî beşdaran pîroz dikim. Bi hêviya Newrozên xweştir, geştir di welatekî azad û serbixwe de. Wekî me nav kir gelek spas bo kek Sadiq Selah ku em neşikestandin bû mêvanê me em bi xêratina wî dikin û ez dixwazim kek got tu gelek pêra tê kek Sadiq û usula me ew e ji ber ku tu ji başûrê Kurdistanê yê belkî li bakurê Kurdistanê zêde kes te nas nekin. Hinekî xwe bidin naskirin Sadiq Selah kî yê, ji ku yê, çi wextê Ew jî wek gelek Kurda li Ewropa bûyîn penaber hinek bi kurtayî behsa wê bik û hêdî hêdî bi têkevin nava mijarê. Fermo. Gelek sopas birayê heja û sopas bo çarper medya û sopas her wesa sopas bo cenabê te û cejna Newrozê li te pîroz bîtin û li hemî bînerên bernamê te pîroz pîroz dikem her parçeyên Kurdistanê. Navê min Sadiq Salih e. û ez ji Kurdê Başûr im û 38 sal e ez penaber im li Swêdê û nêzîkî 46 sala ye ez ji li welat derketime. Qedera me wek qedera her Kurdekî penaberî û koçberî bûye çi di nava welat de û çi derveyê welat ev e qedera me ye. Hêvîdar im em bişên pêk ve sohbeteka xweş û sûdmend bo bîner û guhdarên bernameyê te pêşkeş bikin. Gelek spas. Kek Sadiq tu zanî ku yanî îsal Newroz li seransera Ewropa û li her çar parçeyê Kurdistanê hat pîrozkirin. Gelo te tu ferqiyak, cudahiyak di nava Newroza îsal ê berê de dît a na? Hekî te dît gelo çi bû? Dîtina min Newroza ev sal ya Newroza îsal gelek ciyawaz bû li gel her Newrozeka berî nû ke me dîtî. Çi Newroza îsal bi rastî Newrozeka Kurdistanî bû. Yanî Newrozeka hemî çarpançe Kurdistanê bûn. Çi li Başûr, çi li Bakur, çi Rojava gelê me ji her çar parçan beşdar bûn. Her wisa jî li Ewropa me dîtin li her bajarekî hemî Kurd bi hev re beşdar bûn û bi dilekî û bi yekgirtin û bi coşeka hevgirtî, bi coşeka kurdane îsal beşdarî Newrozê bûn. Newrozeka pir xweş me derbas kir. Hêvîdar im her sal bi vî rengî bît, Newroz Newroza Kurdistaniya bît. Gelek spas. Em jî wiha dibînin ku Newroz îsal bi rastî jî ka bandorek Neteweperestî li ser Kurdan heşt yanî bandora ku êdî Newroz wek cejnakî neteweyî ya Kurd û Kurdistaniyan hat pîrozkirin li her çarperçeyê Kurdistanê û li Ewropa. Di vî warî de em xweşbîn bûn û bêtir ala Kurdistanê hat nîşandan ew jî cihekî xweşê ye. Kek Saleh em dîsa dixwazin vegerin cenabê te yanî tu Çi wextê te dest bi karê nivîskarî kir, berhema te ewilî û berhemê te niha heta niha çend heb henin. Tu hinekî ji temaşevanê me re behsa xwe bike. Tu berê wextê li Kurdî berî tu derkeve Ewropa tu li ku bû, tu li ku dijiya, tu çawa dijiya û te çi wextê li ku dest bi karê nivîskarî kiriye û heta niha em bêjin çend berhem cenabê we afirandiye. Û her wiha jî em xêratina hemû mêvanan û beşdaran dikin, hemû xêr û xweşî hatin ser seraser çaver hatinin. Eger pirsê beşdarên me hebe ji kek Sadiq dikarin pirsê xwe jî bipirsin. Belê keko fermo. Belê birayê can. Ez li sala 1974 ê di temenekê 12 13 salî de penaberî Îranê bûme û xwendina xwe ya bilind min li Îranê bi dawî aniye û her li salet 1980 min dest bi nivîsandinê kiriye. Û pitir di warê welgêranê de min kar kiriye zêdetir. Û yekemîn berhemê ku min welgêray ji zimanê Kurdî bo ser zimanê Farisî bû, ew jî dîwaneka Şêrko Bêkes bû bi navê Kazîwe. Min wergêra ser zimanê Farisî lê mixabin rewşa Îranê bi wî rengî nebû ku ez li Îranê çap bikim. Lê di nava rewşenbîr û helbestvanên Îranê de gelek pêşwazî lê hate kirin. Heta niho ez bawerim min 20 pertûk çap kirine hem ji nivîsînê dixwe û hem jî ji welgêranê ji zimanên çend zimanan ji zimanê Swêdî, Farisî, Erebî min welgêrane ser zimanê Kurdî û di hemî waran de jî min kar kiriye. Warê afiretan de min kar kiriye, warê dîrokê de min kar kiriye, di warê romanê de min kar kiriye, warê şanoyê de û her wisa jî di warê zaroka de heta nû min pênc pertûk ji pertûkên cîhanî wergerayne ser zimanê Kurdî û çap bûne li Başûr û di nava zarokên me û gelê me de tên pêşwazîkirin. Gelek spas Gego balam bişen welay pirtûk wergera pirtûkê zaroka bi rastî ji bo min balkêş hat. Em dikarin nanê wiha bêjin tu wana bike kurmancî ku em li Bakurê Kurdistan ji me re bi çap kirin. Ji ber ku bi rastî li Bakurê Kurdistanê pêwîstiya berhemên zaroka pir heye. Ew hindik tên çapkirin qasî ez dişopînim. Yani hema wanî ev hat bîra min madem tu vî karî dike. Meriv karekî wa bike wê çawa bi û em meriv em karin çawa fev bibin alîkar çawa fermo. Her wekî cenabê te agadar e berî du sê meha ez mêvan bûm li Diyarbekirê di fawara pertûkan de û li wir min gelek peywendî çêkirin û me gelek xeber da gel weşanxanên Kurdî li Bakurê Kurdistanê ji bo çapa van pertûkên zarokan û ez di têkeliyê de me sîvîdar im em bişên van pertûkên ke min welgêrayne ser zimanê Kurdî li Başûr jî em bi zarawê Başûr li Bakur jî em bi zarawê Bakurî û bi tîpê Latînî bidin çapkirin. Û zarokê me li Bakur jî, zarokê me yê Kurdan li Bakur jî sûdmend bin ji vê berhemên me dayîne çapkirin. Pênc pertûkên din jî her di vî warî de min welgerayne lê hêjta mixabin neçûne çapê. Yanî 10 pertûk ji bo zarokan min welgerayne. Yani karekî gelek pîroz e. Berhemên pirtûka ê zaroka rastî girîng e, bingeh e ji ber ku em ê pevr hewl bidin û inşallah em ê bikaribin li Bakurê Kurdistanê ew berhemê te çap bikin. İnşallah. Hêvîdar bim. Yê xweşhal baş memnûn bim. Em bişê Welat em bikin. Baş xizmeta her çar parçe bikin. Belê kerem ke. Kerem ke xizmet dama. Kerem. Kekê Sadiq em dizanin ku berî niha demekê ew pirtûkek cenabê te derketibû. Tu nek kanibî behsa wê ji me re bikin li Bakurê Kurdistanê bi kurmancî hatibû çapkirin û bi vê minasebetê gerçî te hinek behs kir bi vê minasebetê seredana te pêşengeha pirtûka li Diyarbekirê tu xwe jî hem ji bo pirtûka te derketibû tu li vê pêşengehê bû jî. Tu karî hinek behsa vê pêşengehê û têbîniyê xwe bêjî. Yani te berî ku her Diyarbekir wê pêşengehê Diyarbekir pêş çavê te çawa bû piştî te dît tu bi çi rengî bi çi moralê vegeriya gelo yani hinek jî tu ji me re behsa wê bike û dû re jî behsa pirtûka xwe ne bike fermo. Ez destpêkê behsê pirtûkê bikim û ez herim nava fora pirtûkan da. Pirtûka min roman e, romaneka dîrokî û realîzm e. Yanî ew rûydanê di nava pirtûkê de, di nava romanê de hemî rûydanê rasteqîne ne û bi şêwazekê romanê dîrok ew dîroka Em şên bêjîn hatiye jkirin min bi şêwazê romanê yê dariştî û dîroka wê dest pê dike di salên şêsta yan jî di navbera şêstan heta hefteyan de û dest min dest pê kiriye û min çend malbat. Malbatên pêşmerga kirîne nimûne ji bo hemû malbatên pêşmergên şorişa Eylûlê we nîv heta Gulanê jî em şên bêjin û heta koçberî bo Îranê. Ez bawerim pir interesant e û gelek baş pêşwazî lê hatiye kirin û piştî ke min pêşwazî lê hatiye kirin min wesa hizir kir baştireke ev romane bi zarawê Kirmanciya Bakur û bi tîpê latînî jî li Bakur bête çapkirin û spasiya cenabê te dikim te harîkariyek baş kir ji bo weşanxana Zîlan ewan pir zehmet kêşa ji bo çapa wê romana min û her wasa li Fawara Diyarbekirê pêşwaziyeka baş li romanê hate kirin. Ez xweşhal im, ez pir yanî pir morala min xweş kir û ez moral xistim ji bo berdewambûna nivîsandina romanê. Em biçîne ser Fawara Bertûka li romanê li Diyarbekirê bi rastî ez gelek keyfxweş bûm. Min hezarha pertûkê kurdî li wir dîtin. Çiş warê pertûkê polîtîk yanî siyasî, dîrokî, civakî ve bi sedha ez jê bêjim gelek zêdetir pertûk ji bo zarokan hatibûn çapkirin û dilê min pir xweş kir, min bawer nedikir. Vê di vî alî de ez pir keyfxweş bûm. Pir keyfxweş bûm û min gelek nivîskar û roşenbîrên gelê xwe, gelê Bakur li wir nas kirin û têkelî me danan û heta nû jî ew têkelî berdewam in. Li aliyekê din min pir hatûçûna Bakur kiriye û li salên notan heta salên 2000 ez bêjim 2013 14 jî min serdana Diyarbekirê dikir, serdana Bakur dikir. Ê dawiye 2024 wextê ez çûyim mixabin li Diyarbekir zimanê Kurdî bi hîç rengekî ne nedihate pê axiftin. Ji bo min ev e aliyekê dilêşanê bû, dilê min pir êşa. Min gelek hewl da ez bi Kurdî li gel gelê xwe xeber bidam, Kurdî bi wan re bixwebim, li min tê digehiştin, ez fêm dikirim lê mixabin bersiva min bersiva bi zimanê Tirkî bû. Yanî em dikarîn bêjîn li Bakur eger Diyarbekir bikeyne nimûne zimanê Kurdî hatiye ji bîrakirin wekû peyivîn, wekî axiftin, pê axiftin. Ji zaroka bigire heta mezina, heta roşenbîrê me jî. Ew roşenbîrên Diyarbekirê jî wextê min pora xeber da, wan bi Tirkî bersiva min da, mixabin. Ew cihê daxê ye û ez pê dilê min pê êşa li paytextê Kurdistana mezin bi vî rengî serederî li gel zimanê Kurdî bête kirin. Lê tiştekê din heye, ez dixwazim bêjim, ruha Kurdîniyê, ruha Kurdîniyê di ceste û hizra mirovê Kurd li Bakur rûniştiye. Qet vegeriyan nîne. Ji paş ev hizre rûniştiye û ez bawer im encamek baş li vê Kurdbûnê de bi dest hên. Gelek spas yani hem tu xweşbîn bû hem kêfxweş bû. Lê te got yani hemû zimanê Kurdî Tirkî qise dikirin û aliyakî jî dibêje ruhiyeta Kurdî rûniştiye. Yani qasî ku em dizanin li gor dîrokê, li gor fîlozofan, li gor zanistiyan ew kesên ku bêtirîn ne bi zimanê xwe, bi zimanekî din qise bike, bîr û hizr û baweriya wî zimanî di seriyê wan di mejiyê wan jî cî digire. Kek Sadiq yanî niha yani li vir nakokek tune gelo yani tu dibêjî bi Kurdî qise nakin lê warê Kurdanî di gelek xurt bû. Yani ev ya nakokekê xwe nîne gelo mesela Celalet Bedirxan jî kak gotiye ew yani ziman hebûne ew tiştek li ziman digere mejî di cî digire û gora wê şikil û reng digire. Ya tiştê cenabê te got Diyarbekir yani tiştê wedî giştik Tirkî dipeyivin lê te got yani hizra wan nîne teweyê Kurdî xurt e yani tu kane nek vê veke gelo yani hinek ji min re xerîb hat fermo. Bêguman mirov yanî mirov dizanê mirovê Kurd lazim ji bo doza xwe bi zimanê Kurdî jî xebatê bike. Yanî demê mirov bi zimanekê dî yanî bi rûşenbîriyeka dî. Mirov şirove dike, tehlîl dike, diaxive. Yanî roşenbîriyeka ciyawaz e li gel roşenbîriya kurdî. Lê bi rastî jî yanî wextê bi tirkî jî xeber didan lê ew ruha kurdînê mirovî hest pê dikir yanî ew heqîqet bû. Yanî ez nikarim înkarî bim. Yanî mirovê kurd li Diyarbekirê û bi taybet jî li hundirî fuara pertûkan li wir ew însanê min pê xeber didan hemiyan bi ruheka geleka xweş yanî mirovî hest bi kurdîniya wan dikir lê mixabin ziman tirkî bû. Xwezî ne wesa bît hevalê eja. Min dixwast hem ziman kurdî bît hem ruh jî kurdînî bîtin. Lê nizanim hindek cara miletê kurd mirov dikare bêje tev li hev dike. Erê kek ya de bêjin niha Nifşek bi zimanê tirkî mezin bû lê ji ber ku li mejî wî bi çavê xwe, guhê xwe meselên neteweyî lê haydar dibû, didît yahût da şer û pevçûn hebû wî em bêjin ew nifş bi çiqas tirkî dipeyivê lê dîsa jî ew hizra wî neteweyî kurdî xurt e. Lê em bêjin hege ev berdewam bike yanî nifşekî din jî winî tirkî bipeyivê ew ê kurdî qels bibe. Yekê din Şo Kurdî namîne. Yani ji ser vî warî de dibêjim nakokiya ye. Eger ev Tirkî winî berdewam yani em wek rewşenbîr nivîskar dibêjin ji xweşbûniyê xweşbîniyê bêtir em divê rexne bikin ku çima malbat, siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskar di malê xwe jî û zarokê xwe jî bi Kurdî mezin nake. Yani ji ber ku piştî du nifş namîne. Lê kekê Sadiq yani em giştik vê zanin. Yani vî warî de em çawa kanin bikin, vî warî pêşketinê çawa çê bibe, em çi hewldan bikin ku Tirkî kêm bibe û Kurdî xurtir bibe di nava malbata de, civatê de û bi hevdîtin û sohbeta de. Yanî rewş li Bakur ne mîna Başûr e û heta ne mîna Rojhelatî jî e. Yanî li Bakur her Kurd yanî Kurd nayê qebûlkirin. Yanî li Tirkiye bi dirêjiya Cumhuriyetê heta îro înkara Kurdan hatiye kirin wek netewe, wek milet, wek ziman. Yani we pir ser vê meselê Tirka hikûmet li dûv hikûmetê, dewlet dûv dewletê kar kiriye ji bo gelê me ji zimanê wî, ji keltûrê wî, ji adat û teqalîdê wî dûr bixî. Mesela lê li Rojhelat rast e zulm li ser gelê me heye, hîç mafekê netewî ji bo gelê me nîne, lê dibêjin Kurdistan heye, Kurd hene, Wîlayeta Kurdistanê heye, yanî Kurd mileteke zimanê wî heye. Li Başûr jî her wesa bû. Yanî zulm û zordariya Saddam di dinyayê de yanî bê wate bê wêne ye. Yanî ew zulma lê gel vê hindê jî Zimanê Kurdî hebû, radyoya Kurdî hebû, rojnama Kurdî hebû ve Kurd di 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 Iraqê de wek netewe, wek millet dihat naskirin. Lê li Bakur ne mîna van e. Li Bakur her li destpêka Cumhuriyeta Tirkiye înkara vî miletî hatiye kirin. Ne ne mekteb heye, Ne radyo heye, ne televîzyon heye, ne rojname heye. Rast e çend salek in dest pê kiriye televîzyoneka dewletê di aydolojiyeta de hikûmetê de, dewletê de kar dike ya radyo ya rojname lê têra naketin. Têra naketin. Pêwîst e roşenbîrê Kurd, mamostayê Kurd, nivîserê Kurd pir şev û roj xebatê bike eger bişêtin çend pêngava ji bo zimanê kurdî berewpêş biçîtin. Eger ne, eger ne nifşê we têtin, nifşê têtin mîna cenabê te gotî, nifşê têtin zimanê kurdî bi carekê ji bîra diçe. Min hevalê min hene çûne Wanê, kurdê me yê başûr dibêjin berî çend salan çûne û îsal em çûne li Wanê tu nikarî kurdî xeber bidey. Giş milet bi Tirkî xeber dide te. Ve eve rûşenbîrê Kurd lazim e dîf yani lêkolîna biket li ser van faktera ev çi fakter in? Bûne egera hindê ke tu li Wanê bi Tirkî xeber bidey. Hala Diyarbekir lê bigere. Misêbînê lê bigere. Tu bi qala Wanê bike. Yanî tu berî 10 sala tu çûbayî Wanê te peyveka Tirkî di devê gelê Kurd dernedikeft. Giş milet bi Kurdî xeber da. Lê îro milet li wir bi Tirkî xeber da. Lê lazim e em dest bi lêkolîna bikin û van faktera peyda bikin û lîv çareseriyê bigerîn. Hêvîdar em em bikarîn. Em hemî pêk ve. Baş e kek yani em giştik dibêjin divê em çareseriyekê bibînin. Yani gor cenabê te wek rewşenbîrekî, wek nivîskarekî, wek wergervanekî yani çareserî em ê çi bibînin? Yani em dinerin ku her diherin di civatê de an ciwanên me Kurdî bîr dike. Şixwa ana nizanin. Heta gotinek heye dibêjin dayikên bi Tirkî nizanin, zarokên bi Kurdî nizanin mezin kiriye. Gerçi ez ne gel vêya min lê ew şer dişû Yani em dikarin çareseriyek çawa bibînin ku nifşê bên, ciwanên bên bi zimanê xwe bipeyvin. Helbet cenabê te got li Tirkiye ji damezrandina komara Tirkiye heta rojê tu çi îşkence û tade û zulm bixwaze ser Kurdên Bakurê Kurdistanê tê kirin ku zimanê xwe ji bîr bike. Lê ziman xurt bû heta salê 80 heta salê 90 jî ez karim bêjim mesela li Dêrika Çiyayê Mazî Heta hezarê jî. Wextêkê yek bi Tirkî bipeviya digot her devê xwe bişo devê te heram bîye. Lê tu niha her Dêrikê ew Dêrika ku wer digot tu her Kurdî nema yani em dibêjin çareseriya mayinde ebe çav hevdûr bibînin. Em çi rê bidin ber wan? Di vî warî de pêşniyara te ew ê ji ciwanan re çi be? Mesela em bêjin te gelek xweş dest pê kir, te got ew berhemên Kurdî min dîtin, ew çi yan ew kêfxweşiya te bû. Gelo em çawa hewl bidin ew berhemên Kurdî ku tên çapkirin bên xwendin? Yani eger çapkirin ez jî gel te min kêfa min jî tê lê xwendin tune ye. Em di vî warî de tu kani ji temaşevanê me re, ji ciwanên me re têbîniyê xwe, pêşniyarê xwe, çareseriya vê kêşeyê ew ê çawa be, em çawa hal bikin? Hevalê min, ev problema nexwandinê ne li Bakur bi tenê ye, li Başûr jî me heye. Bi taybet li devera Behdînan nivîskarê me nikare yenî perê kitêba çap dike, ew kitêba çap dike, nîva perê wê jî, rub a perê wê jî vegerînîtin. Yenî li Başûr jî xwendevanê Kurd gelek kêm bûye. Bîra min tê yanî ji bo min gelek cara hatiye gotin li salên heftêya li salên şêsta, heftêya, heştêya demê pertûkek çap dibû li Başûr, milet diçû ji pertûkfiroşiya navê xwe yazî dikir, digot eger pertûk gehişt ev e perê te, pertûkekê ji min re dabine ez ê bên bigirim. Nuhu nivîskarê Kurd li Başûr pertûka bi belaş, bê pere, bê beramber dabeş dike lê milet naxwînîtin. Mixabin, mixabin. Em çi bikin yani ev problemeka mezin e. Yani hem li Başûr hem li Bakur jî vê rengiye. Em çi bikin ke miletê me fêrî bibe. Lazim e wek em li tecrûbe ezmûnê dinyayê bigerin. Dinyayê çawa zarokê xwe fêrî xwendina pertûka kirine. Êdî lazim e perwerde perwerda hikûmeta Herêma Kurdistanê û her wesa jî rûşenbîrê me yê Kurd hêvîdar im di vê prosa aştiyê de ewa behsê wê dikin li Bakur bişên qutabxanên Kurdî vebibin, wanên Kurdî vebibin, lazim e zarokê me her li destpêka xwendinê pertûkxwendin bibe yek ji wanên qutabxanê. Eger çarêdî tune ye, lazim e li başûr wextê zarok diçe baxçê zarokan yan diçe pûla êkê seretayî, lazim e pertûkxwendin bibe. yek ji wan e. Tu cenabê te li Swêdê ye ez jî em li Swêdê Di nava zarokan de li qutabxana pêşbirkê heye, kî zêdetir pertûke dixwînîtin. Yanî her heftî tu çend berperên pertûkê te xwendine. Her zarokek mamosta wan dinivîsîtin. Zaroka fêr dikin biçin pertûka li kitabxana welgirin. Yanî Eger em bên bêjin em ê cîlê îro yê mezin, cîlê mîna min û te û em wan hînî xwendinê bikin, mixabin direng e. Lazim e em li perwerdê, li qutabxana, li destpêka zaroka demê te dixwînin, em li wir dest pê bikin û hêdî hêdî berewpêş biçin. Gelek spas. Niha ya du tişt anî bîra min kir ke niha li Swêdê te behs kir Tê bîra min Swêdê jî wextêkî zarok berî ku razên dayik an bav ji wan re pirtûka dixwînin û bi wê dikin xew yanî bi xwendinê radizên. Ew di mejiyê wan de cî digirin. Heta wextêk em jî nû hatin Swêd zarokê me zarokê me biçûk bû yanî me Kurdên Swêd gelek ew tişta jî kirin. Ez bi xwe jî yek ji wan im. Min zarok li ser nigê xwe dikir hem kil dikir hem ji wan kîtab dixwend heta ku radiza. Lê mixabin îro yani ew tune yê li Bakurê Kurdistanê ew dezgehek mirî jî tune yê. Em çawa hewl bidin yan mesela em giranî dikeve ser malbatê. Niha li vir de pêşniyara te ji malbatê çibe niha em giş behs dikin zimanê Kurdî dimirin. Lê em giş dê û bav in, zarokê me neviyê me henin. Ê madem kî em dibê ziman dare çima em xwe nawestînin, wan fêr nakin. Ya jî gelo em dixwazin ew naxwazin. Yanî di vir de jî nakokiyek tune ye. Di vir de erkekî dê û bav, xwişk û birayê mezin li ser zaroka tune ye ku wan jî fêrî kurdî bike. Ya jî erkê wan çi ye tu kanibe bi yanî ji bo temaşewana bêjin dê û bav wezîfa wan erka wan li hemberî zaroka çi ye da ku zimanê xwe ji bîr nekin. Fermo. Li Bakur ev wezîfe dikeve ser rêxistinên siyasî, keltûrî, civakî. Yanî tu lazim e li ser gel malbatên Kurd hesta netewî bi hêz bêxî û xwendina pertûkên kurdî yan jî hînbûna zimanê kurdî bike yek ji bernamên xwe yên siyasî, rêxistinî. Yanî ez nimûnekê Seydayê xwe bînim. Kurdê me yê li Başûr li Ranya li Silêmaniyê li wir diçin dibin gerîla li çiyayê Qendîlê vedigerin bi Tirkî bi diya xwe re xeber didin. Ev karesat e. Ev pir karesat e. Yanî tu rêxistinekî tu ji bo gelê xwe xebatê dikey, ji bo rizgariya gelê xwe xebatê dikey, tu zimanê xwe ji bîra dikey. Tu zimanê dijminî hînî gelê xwe dikey. Ev karesat e. Rêxistin lazim e yek ji bernamên wan, rêxistinên Kurdî, taybet li Bakur, yek ji bernamên wan ên siyasî, komelatî, civakî, hînkirina miletê Kurd yan wezîfedarkirina miletê Kurd, erkdarkirina miletê Kurd, hînbûna zimanê Kurdî bîtin. Eger endamekê hizbekê Yekek bixwaze ez ê sadiq bibim endamê partiyeka kurdî li Bakur, eger ez zimanê kurdî hîn nebim ez neyêm qebûlkirin. Ev pir giring e. Hanî ne ez bibim ez bîna cenabê te gotî dey Tirkî nezan zarokên bi zimanê Tirkî ji dayik dibin. Ev pir karesat e. Mixabin lazim e roşenbîrê me di riya rêxistina de me çarekê dî nîne. Yanî di Bakur de Muasese nînin, wezaret nîne, mekteb nîne, nimînin rêxistin. Rêxistin li destpêkê lazim e her însan li malbata xwe dest pê biketin, li partiya xwe dest pê dikin, li endamê xwe dest pê bikin, ziman bikin erk. Bikin wezîfe. Yanî ev bi dîtina min ev yani ev pêşniyara min e yanî ji vê çi çaretî ez nabînim. Tu nikarî miletî li ser cadê bigirî bêjî filan kes lazim e tu hînî Kurdî bibî. Nîne. Mixabin. Gelek spas li bi rastî jî pêşniyara gelek xweş bû yanî karê me tabiya rewşenbîrî lê nav rewşenbîrî her kurdek siyasetê jî dikin. 15 ya 20 sal berê min nivîsek nivîsand. Min got şeş meh bera rêxistinê me kampanya vekin. Di şeş meha di televîzyonê Tirkan nenirin, rojnamê Tirkan nexwînin û di malê xwe de tenha Kurdî qise bikin. Piştî wî şeş meh xelkê fêr bibin. Lê mixabin nekirin û heta gelek berpirsyarê me rêxistinên me bi rastî hê jî Tirkî dipeyivin. Gelek ji berpirsyarê rêxistina jî ku karê me ne rêxistinê ji ber cenabê te bas kir dixwazim bêjim gelek berpirsyarê rêxistinê me Kurdî jî dizanin. Yani li gor cenabê we ev jî xwe kerasetekê bi gorê min jî were yê. Hêvîdarim dengê te dihare rêxistinê me yê Bakurê Kurdistanê ew pêşniyara te ji xwe bikin wek xalekî sereke dest pê bikin di nava xwe de mesele salê 70 heta 80 dema me dest bi karê şoreşgerî kir me heftê du car sê car karê perwerdeyî pevr dikir. Yani di warê hucreyî de ji ber rêxistinê min bi dizî bû cenabê te dizane. Me heftê du cara sê cara hucreyê xwe dicivan me dixwend münaqeşe dikirin. Li komeleyên vekirî li gor destûra Türkiye resmî hatibûn vekirin li gelek komele qursê zimanê Kurdî dihat dan. Kurdî qise dikirin. Lê keraseta herî mezin ku hatî serê me piştî 1980 darbe leşkerî çêbû heta roja îro evane hemî mirin in. Ji ber ku vana mirin in û giranî televîzyon, radyo, jiyan hemû bi Tirkî ye û wekî cenabê te jî baş kir rêxistina ku armanca an jî hedefa Kurd û Kurdistanê derketî ser rê Lê Kurdê me yê Başûr û Rojava û Rojhilat jî fêrî Tirkî dikin. Ev bi serê xwe jî kerasetek e. Yani ji bo em ji vê kerasetê xelas bibin, li gor pêşniyara te ku li gor min jî gelek pîroz e, divê rêxistinên me dest bi karê Kurdî bikin. Xala wan yê sereke bibe ev. Warê gelo cenabê te wiha got? Belê, belê, belê. Baş hêvîdar mesajê te girtibin û vî warî de gavên erînî bavîjin rêxistinên me dest bi qursa bikin û ew kesê têkevin rêvebiriya rêxistinên me divê şerdê yekem bi Kurdî bizanibin ku gelek rêvebirê me bi Kurdî jî nizanin. Belê fermo. Hevalê bajêrê herî zêde bi Kurdî xeber dida Cizîrê bû. Yanî mirovekê diçû Cizîrê eger Turk jî ba gelek bi tirs Tirkî xeber dida. Ev e salên nota heta 2000ê jî ya min dîtî. Baş e û gelek di Cizîrê de gelek eyb dizanî Kurdek bi Tirkî xeber bide. Ez vê carê berî sê meha li Cizîrê bûm gelek min xwest yanî karê min hebû karê min yanî pêwîstiya min hebû pêwîstiya min hebû yekê Kurd peyda bike Kurdî min re xeber bide ez Tirkî nizanim. Min yek peyda nekir bi Kurdî min re xeber bide. Yani ev bi rastî karesat e. Bi rastî yanî berew paşçûn e. Yani tu ji aliyê ziman de gelek berew pêş de çû paş de çûyî. Yani me qet bawir nedikir yani ev yani min ez vê rewşê bibînim hêvîdarim Roşenbîr, rêxistin, siyasetvan, însanê pê xwe bi mesûl dibînin, berpirs dibînin, ji vê vî babetî bifikirin, bihizirin û dîv çareseriya bin. Eger ne wekî cenabê te gotî neslê bêtin, nifşê bêtin her xebera wî ji zimanê kurdî jî nabe. Erê spas ke golê lê problema me ke sodiq yek jî ew e ez hemû nivîskarê xwe mêvanê xwe jî dipirsim. Ez vî alî de xêratina mêvana dikim mêvanê ezîz hûn giştî bi xêrê xweşî hatinin heger pirsê we hebin. Kek Sadiq li vir e û bi rastî jî ka camêrekî têra xwe têgihiştî zana bîrewir e. Hûn karin pirsê xwe jî jê bikin. Na kek Sadiq li Bakurê Kurdistanê ez nizanim yanî bi rastî çi hatî serê me wek Musulman dibêjin gelo nifir me hatî kirin. Yanî camêr rêvebirê rêxistinekî heta hinek jê serokê rêxistinan bû jî wextê xwe de lê tu dinere berhemê xwe Tirkî dinivîsîne. Yanî niha yanî cenabê te destnîşan kir lê ez dixwazim bi rastî tu ser vê hinekî baş bisekine wek Kurdekî başûr. Niha rêxistina ji bo Kurd û Kurdistanê derketî serê lê komîtê wan, endamê wan, rêvebirê wan piranî hem bi Tirkî pevir qise dikin û hem berhemên xwe bi Tirkiye diafirînin. Niha ez ne li dijim siyasetmedarê me kane Tirkî jî berhemên xwe hinekî derxin. Lê bere berê bi Kurdî me dûr dikin çi bira bikin. Dikare bi Kurdî siyasetê bi Tirkî bibir siyasetê bikin hemberî Tirka ji ber ku em mecbûr in cenabê te dizane min li Tirkiye yani bi zimanê wan îran temam li wir dijîn. Lê li nava xwe de û berhemê xwe çima bi Tirkî dinivîsîn? Yanî niha tê vê kerasetê çawa karib ji me li qelemê xin? Gelo ew siyasetmedarê me vê dikin di çi pêşniyarê te têbînî te wê ji bo wan hebin? Fermo. Bi rastî her roşenbîr, nivîskar û siyasetvanê gelê me li Bakur Eger bi vî rengî bi vî rengî berdewam biketin ew ne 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 bes xizmeta gel û doza kurdî naketin belkî astengeka mezin e li pêş doza kurdan jî kurdî jî. Ev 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 dîtina min e. Ez daxwaz dikim li rêxistinên Bakur li kesên berpirs di nava rêxistina de bi kêmasî perwerdeya perwerdeya navxwe bi zimanê kurdî bîtin. Tu li gel min î ma? Belê gelek la varê ye niha her mêvanekî me tê dibêje lê godarî nakin yani problema me û em ê çi hewl dan bikin niha pirsek din vî warî dikim mêvanê xêratina mêvana jî dikim gel hûn hemû xêratin in yek bi yek wela ez pêr nagihîjim navê we bêjim hêjan lê pirsê we jî hebin hûn dikarin kek Sadiq bêjin rastî bo me jî firseteke niha kek Sadiq ez hemû mêvanê xwe jî dipirsim. Niha ew Kurdên ku bi Tirkî berhemên xwe diafirînin, dinivîsînin, em wana kanin wek nivîskarekî Kurd li qelemê xin an na? Bi vî warî de têbiniyê te, dîtina te çi ye? Ez baweriya min ew e em bi Kurdî binivîsîn, em bi hişê Kurdî binivîsîn, em bi hizra Kurdî binivîsîn û piştre em dikarîn ji bo ku gelê Tirk Tirk doza me fêm biketin, em dikarîn wan berhema welgêrîne Tirkî. Wergerîne zimanên erebî, zimanê farisî, zimanên cihanî. Mileta wesa kiriye. Faris, farisek bi erebî nanivîse. Farisek bi zimanê û gelek jî wî wê pertûkê wî berhemî werdigerine zimanê îngilîzî, zimanê fransî, zimanê erebî. Baweriya min lazim e em pêşî xizmeta zimanê xwe bikin, xizmeta edebiyata kurdî bikin, çimkî bi salan e zimanê me li bin zor û zordariyê de ye, hatiye dagîrkirin û nehêlane zimanê me pêş keve. Îro eger firsetek heye, teknolojiyek heye, ev firsete ji me re cê bigire, em wek nivîskar Pêşîn xizmeta zimanê xwe bikin, xizmeta edebiyata xwe bikin û eger ji me zêde bû em paşî wergerên zimanê din jî. Gelek cara ji min re dibêjin tu çima ji zimanên dî welgerî zimanê kurdî? Tu çima ji zimanê kurdî wel nagerî zimanên dî? Bêguman pêwîst e Em ji zimanê kurdî jî wergerên, lê îro ez dizanim pertûkxana kurdî çi qas pêwîstî bi ezmûn û tecrûba edebiyata cîhanê heye. Bi serpêka cihanê ye, serborên cihanê hene da ku em bişên li dîv serborên cihanê edebiyat û zimanê xwe jî berew pêş bibeyn. Belê gelek spas yani ez jî li wê qenaetê de me yani werger xurtbûna zimên xurtîne. Yani heger em jî zimanekî biyanî wergerên kurdî helbet di wê wergerê de kurdî xurttir dibe, pêştir dibe. Gelek kelîme an jî bêjeyên nuh dikevin nava zimanê kurdî. Karê wergerê li gor min karekî gelek pîroz saet te jî xweş be tu jî vî karî dikî. Ya tekîlî te berhem jî gafirandînin. Niha ji bona zimanekî xurt û berhemên delal divê nivîskarê me çi bikin, ciwanên me çi bikin ku em bigihîn wî zimanê xweş, herikbar û berhemên delal. Helbete gelek cara giryanê em bêjin em bi hev re karin çi bikin? Em ê çawa xwe bigihînin vê merheleyê? Em ê çawa bikarin xwe ji Tirkî an ji zimanê dagirkera azad bikin? Berê zimanê xwe lê dûr dibikija ziman ew ne problem ez jî li gel te me menê. Romana min Gardiyan derket min Kurdî lê kir heta pir dixwestim Tirkî berê derket qebûl nekir. Lê niha bûyî şeş zimanê biyanî ez kêfxweş im bi erebî jî derketî, soranî jî derketiye. Erebî cara din hêvîdar im li Misirê xwestin belkî çap bikin. Yani werger xurtbûna ziman e. Werger geşbûna wêjeyê kurdî û zimanê din e. Baş e ke ku em ê bixwazin yanê ji bo wî zimanekî xurt û çareserî berhem derdikevin nayên kirin kêr her em kanin vî warî tu karî ji me çi bêjî yanî pirtûkê kurdî kî ya baş e xwe nebe Divê em kurdî çap dikin lê em nika firoşin şte me dimîne. Û em giştik gazî dikin dikin hewar em divê pêwîstiya me ziman heye. Heger tu nenivîsînî tê çawa zimanê xwe peş bibe. Ev ê yek û vê girêdayî kek ez dixwazim me jî bipirsim yanî niha me du elfabe heye. Yani elfaba erebî û elfaba latînî heye. Em wek nivîskar an rewşenbîrên an jî siyasetmedar jî dikarin bêjim ê bakur û rojava û rojhilat em bi hevdu tênagihîjin. Gelo ev elfabe bo çareseriyek bo rêyek li gor pêşniyarê tiştek tune ye ku em çareseriyekê bibînin. Heger em xwedî yek elfabe bin em karin têbigihîjin. Bi sorane bî ez ê fam bikim, bi kurmancî bî biraderê soran wê fam bike. Yanî vir jî heger têbîniyek te be bêje fermo. Bele. Ez bi rastî wextê ez diçim Başûr û têkelî edebiyat û edeb û nivîserê Kurd dibim ez pir dêşim gelek dêşim. Duşmina welatê me kiriye û zimanê me dagîr kiriye û alfabayetê me jî dabeş kirine. Îro bizavek heye hizr û bîr hene ku em em bi xwe jî zimanê xwe dabeş dikin. Îro li Badînan dibêje em bi Behdînî binivîsîn. Hewramî dibêje em bi Hewramî binivîsîn. Hevlêrî dibêje ez bi Hevlêrî binivîsim. Yanî em zarava berew lêk cuda dikin. Ew yek. Ew min pir dişîne. Ya duan eger me bivê têkeliyeka xurt çekî mêze bikin em em wek nivîskarên kirmancên li başûr em ji bo dihûkê dinivîsîn. Bo bo 200 300 hezar nefer em dinivîsîn. Me 40 milyon li bakur ji bîra kirine. Okey? Lazim e kêmasî di nava zaravê kirmancî de ke zaravê kirmancî li bakur devera Behdînan li başûr û rojhelat rojava û beşekî ji rojhelatê em bi pîtên kêmasî em bi pîtên latînî binivîsîn. Eger em ne me neşiya hemî zaravê soranî û zaravê kirmancî her duka jî bikin latînî xwezî em bişên hemî zaravên kurda bi yek pît û ew jî pîtên latînî me nivîsandba, têkelî xurttir dibûn, me pêş zêdetir pêşkeftin çêdibûn, zêdetir me hevdu nas dikir, edebiyata kurdî xurttir lê dihat, evroke. Romanên Bextiyar Elî hatin xwendin. Îro em tenha li Bakur navê Bextiyar nas dikin, Bextiyar Elî nas dikin. Lê em berhemê wî naxwînin. Eger bi latînî ba, bêguman dihatin xwendin. Kêmasî dihatin xwendin. Baweriya min problem nîne du zaraw li Kurdistanê hebin. Mîna Nerwîc gelek welatan jî heye du zarav hene. Her du zarav jî bi hev re pêş dikevin û dewlet desthilatdar giringiyê didet her du zarava. Lê pêwîst e zaravê kirmancî ji Behtînî, Kirmanciya Bakur, Kirmanciya Rojava û beşek ji Rojhelatê yek ziman be, yek zarav be û bi yek rênivîs bêt nivîsandin, ez hêvî dikim û ev pîşniyara min e. Ez bi xwe hevalê Bo Behzad, ez zimanê min zimanê zimanek mîna zelatê ye. Ew zimanê ez pê dinivîsim mîna zelatê ye. Hemî zaravên kurdî di nivîsanên min de hene. Yanî qet kîjan peyv kîjan peyv xweşa min têtin, kîjan peyv dête guncandin di nivîsan dana min ez bi kar dibim. Min li Hewlêrê semînarek kir li ser pertûkên xwe û min heft pertûkên xwe pêşkeşî nivîskarên Yekêtiya Nivîserên Hevlêr kirin. Piştî demekî Doktora Şukriya Resûl namek ji min re şand. Got, Hevalê Sadiq, min pertûkê te her heft pertûkê te xwendin. Qet problema min bi zimanê te nebû. Mîna çawa ez bi soranî fêm dikim, wisa jî min bi zimanê te fêm kir. Yanî lazim e em ji bo gelê xwe binivîsîn. Em gelê me li me tê bigeye. Yanî ez pertûkekê, romanekê li Dihokê binivîsim bes xelkê Dihokê fêm biketin, bi rastî min karek nekiriye, min tiştek nekiriye. Lazim e mentalîteta nivîskarê Kurd bi vî rengî be, ji bo gelê Kurd binivîse, ji bo bajêrekî nenivîse, ji bo deverekê nenivîse, ji bo gelê Kurd binivîse. Ciyawaziyê nekete nava zaravên Kurdî de. Ev e mixabin Îro bi vî rengî ye, li Başûr jî bi vî rengî ye, li Bakur jî bi vî rengî ye. Ez hêvîdar im em bişên hev re bizavekê bikin, xizmetekê bikin, li van tengasiya em zimanê Kurdî derbas bikin. Hêvîdar im. Yani Yani nivîskarê Kurd ji bilî hînbûnê tiştekî Hege ev ava me bibî yek yanî wek pirs yanî wek rewşenbîrekî em bêjin alfabe me bibe latînî ji bo serasera kurdî. Wê çaxê mesela lehça an devoka jî namîne yanî xutêk latînî be em giştik bi yek alfabê bixwînin bi kêm zêde em hevdu fehm bikin hevdu nas bikin û ji berhemê hevdu haydar bin. Lê problema me ya areşeya me mezin alfabe yî. Ez nikanim erebî bixwînim yani alfabe erebî. Tu belkî nikan ê başûr rojhilat nikanin bi latînî bixwînin. Yani helbet ez dizanim ku ev jî ka çareseriya siyasî ye. Yani em bêjin desthilata me siyasî hebe, desthilata me siyasî biryar bide bo yek alfabe. Gelo wê çaxê têgihiştina hemû Kurda rewşen gel rewşenbîr û siyasetmendanan ev ê hîn ne baştir be. Ji bo vê em wek rewşenbîr û nivîskar karin çi xebatiyê bikin da ku em bigihîn wê merhaleyê. Fermo. Bi rastî ji bo bûna zimanek ya zaraveke sereke biryarek siyasî lazim e. Her wisa jî ji bo ke em bişên bi yek rênivîs bi yek alfabet binivîsên ew jî biryarek siyasî ye. Ve biryara siyasî heta îro heta ew kesên ew kesên dixwaze ku dikarin biryareka siyasî bidin heta îro di berjewendiya siyaseta xwe ya stratejiyeta xwe ya berjewendiyên xwe nikarîne wê biryarê bidin her çend gelek cara. Li Parlemanê Kurdistana Başûr ew pêşniyar hatiye kirin ke em li Başûr bi zaravekî ya bi rênivîsekê binivîsin. Heta îro nebûye. Lê werin em wek Yekêtiya Nivîseran wek Yekêtiya Nivîseran li Bakur, li Başûr, li Rojava em berhemên xwe bi pîtên latînî binivîsîn. Em bi rênivîsekê binivîsîn. Em eger çaverêy biryara bîn, biryareka siyasî bîn, bi rastî ew biryara siyasî çi tonêleke ronahî diyar nîne care. Qet di nava bernameyê siyaseta desthilatdara Kurdî de îro tune ye. Behs jî nayê kirin. Ev behse navbera min û te de tê kirin. Navbera çend nivîskara tê kirin. Ve gelek fakter hene çima ez bawer im pêwîst naket em li vir ser xeber bidin. Baş gelek spas dikim. Ez nizanim gelo pirs hebin tune ne hebin kanibin re jî rê me bidin û dîsa jî xêratina mêvana dikim. Eger pirsê we hebe ji bo kek Sadiq bi rastî jî kek Sadiq tiştê xweş û geş got. Ez gelekî spasî wî dikim. Gelo pirs henin tune ne em dixwazin yani em wextê me jî wela wext zû derbas dibe kek Sadiq. Me digot qey saetek pir lê Xwedê hêdî hindik hindik wextê me pir jî hindik ma û we gelek tiştê xweş got. Tiştê baş got gelo pirs hene tune. Pirsê te gelek in. Em çi bikin. Nizam pirs ka hege heta na tiştek rên da. Xuyanî pirs tune yî. Hege pirs tune bin kek Sadiq em dixwazim yani wextê me pir hindik ma. Lê wek rewşenbîrekî yani em mecbûr êdî bi nav dikin yani dijmin em perçekin her çi xwesî em kişi Kurd in û Kurdistan yekî jî lê êdî em mecbûr manin em dibin Kurdên Başûr, Kurdên Rojhilat yani ew sinir hudûd hem diwarê erdê me di perçekin hem mejiyê me jî perçekirî. Cenabê te wek rewşenbîran nivîskarekî Başûrê Kurdistanê Çi têbîniyê te ji bo ciwanên Bakurê Kurdistanê, ji bo nivîskarên Kurd ku bi Tirkî dinivîsînin, tenê Tirkî yani qesta min ne ew bi Kurdî binivîsîn bi Tirkî qet kêşe tune, problem tune yani. Lê tenê ha bi Tirkî dinivîsînin ji bo wan û ji bo malbatên Kurdî gelo wê têbîniyê te çi be? Yani sê têbîniyên delal em dixwazin ji te bigirin û vî warî de Pêşniyarê min tê bêjî em ê bernameyê Fermo. Pêşniyarê min ew in malbatên Kurd li Bakur girîngiyê bidene zarokên xwe bi zimanê Kurdî bi wan re xeber bidin, guhdariya zimanê Kurdî, guhdariya dengbêjê Kurda hînî zarokê xwe bikin. Hesta netewî li Bakur li nava gencan de ke êk ji erkên Êk ji erk û wezîfên malbatan û rêxistinan e di nava gencên Kurdan de hesta netewî bihêz bêxin. Eger te hesta netewî bihêz êxist, eger te niştîmanperwerî, welatperwerî, xoşewîstiya xak û welatî di nava genca de bihêz êxist, tu zimanê Kurdî jî bi zihêz dêxî. Zimanê kurdî yek ji wan hestan e, ji wan erkan e di nava ku mirov bişêtin bêjît ez niştîmanperwer im, ez welatperwer im, ez kurdperwer im. Eger te hesta netewî di nava genca de hêsê xist, bêguman tu ji aliyê ziman de jî tu yê bi ser kevî. Lê pêşniyara min zêde ji malbatên kurdên me li Bakur Lê ewên li Ewropa dijîn, kêmasî ewên li Ewropa dijîn bi zarokên xwe re kurdî bi xeber bidin, bijînin waneyên dersa kurdî. Îro îmkanek heye li Swêdê, li Elmanya, li gel welatên Ewropa ke zarokên me hînî zimanê kurdî bibin û girîngiyê bi vê îmkanê bidin, vê îmkanê ji destê xwe nebin. Baş gelek spas gotinek din talî hep bibêje. Tişkî ji dilê te tê. Spas bo cenabê te ji bo vê çavpêkeftinê û vê sohbeta geleka xweş û pirsên gelek giring û spas bo çarpel. Medya û hêvîdar im di karê we de bi serkeftî bin û berdewam bin hingê xizmeteka bi gelek hêja ji bo zimanê kurdî û roşenbîrê kurd bikin. Gelek spas dikin. Em jî gelek spasê cenabê te dikin. Di wextê xwe de tu bû mêvanê me û ez xêratina hemû mêvana dikim lê em dike xatirê xwe ji wan bixwazim ku pir zû wext derbas bû. Sohbeta gelek xweş û delal bû. Bi rastî gelek spas bo te. Ez dixwazim dîsa ji re jî bipirsim gelo tu tiştek pirsek heye tune ye. Yani ez hinek bisekim heger pirs hebe belkî em kek Sadiq bi bersîv bide. Tune be em digihînin dawiya bernameya xwe. Tune ye. Baş e temaşevanê hêja hûn giştik bi xêr û xweşî hatin ser sere ser çava hatin. Meha adarê mehek têra xwe tije ye hem bi kêfxweşî hem bi şahî hûn bi êş û elem e. Dîsa jî Newroza we pîroz bin. Şahiyên Newrozê her berdewam in heta vê dawa vê mehê jî wê berdewam bikin. Em hêvîdar in ku salek din Newrozek hîn baştir, hîn xweştir li dar keve. Newrozê îsal wek kek Sadiq jî got ji hemî Newrozên din cudatir bû. Bêtirîn Newroza îsal Kurd berhevdû hanîn, hizra neteweyî bêtir têr geş bû, di gelek newrozên ku rêxistinên me Kurdî Kurdistanî pev çêkirin, tenha ala Kurdî hebû û ew jî ka serbilindiya me gişa bû, ew jî ruhiyeta neteweyî geş dike, xurt dike, bilind dike. Em vî awayî gihandin dawiya bernameya xwe. Gelek spasî mêvanê xwe dikim, spasî Çarper Merya dikim, spasî Ozanê Delal ku teknîkerê me ye ew jî paş perdeyê xuya nake lê keda wî zehmetiya wî şa me bêhtir e, spasî wî jî dikim. Spasî hemû kesên ku beşdarî vê bernameyê bû guhdarî kir spasî gişa dikim. Em bi vî awayî gihaştin dawiya bernameya xwe. Her roje yekşema hêjeyan li gor dema Ewropa saet 6:30, li gor dema Kurdistanê 8:30 em ê bi nivîskarekî bi rewşenbîrekî li hemberî we bi heta yekşema bê her şad û bextewar û serketî bin. Gelek spas.